Dixwazin min adinê Eman yadê min ê dabû soz û qirarê li min ê revadinê Heywax li min heywax li min yadê ê mala min ê Hay heywax li min heywax li min yadê ê mala min ê oy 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 oy. Yadê aman Hesenê mala Musa yadê haylo tembur vana Tizbiya destê Hesenê mala Musa de yadê haylo kara ya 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 vana دفنقا يا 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 الملي حسن يا مالا موسى يا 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 هاي لو خشني شانا منو حسن يا مالا موسى سوزو قبلو قرياد يا دي اللي بهبنا يا دانا. عجبكم حسن يا مالا موسى هذا كوشن حسن يا مالا موسى يا دي بخودانا. ميجي هي واخل من هي واخل من يا دي لما يا مني جاري بنير الجابي براني مالا موسى هنجيس بهينا لو خالكاتني. قیس خورتم مبر خدانا یا دیل بدیلانم دد برایم هاتی عیدیان بقربانم قیس خورتم مبر خدانا یا دیل بدیلانم حجی بسمام من از ناکن یاد ایرو سد میرانی خای هاي واخل من هاي واخل من يادي مالا بني هاي واخل من واخل من يادي مالا بني. بنگی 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 حسن يو بنگی خلاتك من براني مالا موسى هادي جزيرة بوتا اشباقو كارنگي صد خوزكام نبغي چاغي بدمي بهيامي بي آزو حسن يا مالا موسى الباقو كارنگي نكشمك بابا برموي دي تريگي بابا خوندي هزار قضاء بلاي خودي بكم زواجت من زمانا نا ولا بابول دلكاتني. Thank. Saet xweş tek dinê be. Belê em mîkrofonê dibên sax be. Belê em jî dixwazin ji bo temaşevanên me tu xwe bidî naskirin û kerem ke. Û ser çavê me hatine televîzyona a Roj TV, Çira TV û gelekî em kêfxweş in îro hûn hatine ba me û kêfa me tê. Belê xwişka min rast e bi rastî jî helbet em televîzyona bêjim Roj TV di zimanê me de yan jî di nava civaka me de bûye nimûne em çiqa jî bêjin tim tê ser zimanê me. Em dixwazin yanî malbata te li vira dijî yan jî li welat dijî kesekî te li welat maye? Na bi Xwedê malbata min kesek li wir nemayî gihatin vê derê. Giştî vê derê de dijîn. Belê. Baş e em gelek spas dikin ji bo wê xwarina te kurdwarî me çêkir. Ka em wê mîkrofonê bidin xalo ka dîsa xalo. Xalo em werin ba te. Ka em wext te got dîroka te gelekî kûr û dirêj e. Bêjim ser xetê û bin xetê tê gotin. Yanî wek Bakurê Kurdistan û Rojava. Yanî we li Rojava te çi kar dikir? Yanî bêjim. Em bêjin li Sûriyê yanî. Belê, yanî Kurdistana Sûriyê. Ê Xwedê me çi kar dikir? Erdê me tune bû, milkê me tune bû. Em însanên ne wetendaş bûn. Ê me felahtî dikir, zarokan şixul mixul dikirin, kar dikirin. Yanî hûn li Sûriyê milkê we tune bû ji ber wê hûn ne qeydkirî bûn. Çima yanî çend sal Xwedê em Sûriyê ewil de em ne qeydkirî bûn, ne tune bû. Digot hûn Ecnebî ne digot hûn ne wetendaş in. Belê. Yanî were meriv di nava welatê xwe de meriv koçber be. Yanî di nav welatê xwe de koçber be. Erê erê. Belê. Belê. Ê rast e, rastiyeke ev ya dîroka Kurda ye. Helbeten em jî di welatê xwe de koçber bûn. Belê. Rast e. Belê. Belê ka em vê mîkrofonê dîsa derbasî hêla hevalê Birêz Şeref Şengalê. Em behsa Şengalê bikin. Em bêjin wexta dibê Şengal çî Şengalê yanî meşhûr e? Yanî wexta mere behsa Şengalê bike çî wê tê bîra mere? Yan mere çî Şengalê bi nav û deng e? Wala pêşî Şingar bi her tiştekî meztirîn tişt Şingar bi folklorê xwe çê ji kezî û biskêt xwe guliyê xwe û çi stranê dixwe û çi ji tembûra xwe. Wekû dî jî hejîrê Şingar ez bêjim gelek bi nav û deng in weke tûtina kersê. Belê. Ênha ev dengbêjiya te yanî tesîra yan bandora kîjan yanî dengbêjê Şengalê li te hat yan jî tu bi çawî te çend sal dest bi vê dengbêjê kirî yanî? Sipasî ji bo vê bersivê cihê xwe de bû. Bi rastî li salê 81ê min dest avîte stranê. Emrê min şoxlê 12 sala bû. Min dest avîte stranê, stranê di koçk û dîwana. Stranê di koçk û dîwana min birayek hebû ew jî mamostayê min bû. Piştevanî ji min kir ji bo strana û gotina stranê. Ez mucibê Feqîr Xidir bûm. Em dixwazin ka helbesteke te ji me re hazir kirî yan jî yan jî ya Xidir te got te heyranê wî bûyî, te helbesteke wî karî diyar bikî temaşevanê me. Serçava helbestê di wî ne ye ku di dona serçava em karin bêjin. Belê kerem ke. Lêla Ez naçime Helebê we bi rezayî Lê lê bedewê ez naçime Helebê we bi reza Heyde lo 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 Da hayê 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 Lê lê ecema min ê berê xwe nedekê lê digivirî Me dewa min da dipîr nebî. Serê gundê me çûn hewavê Min dî çaveleka Kêsim xezala Xwedanî mana xwe berdabû navê Wî de hayê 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 Lê lê ecema min ê berê xwe nedekê lê kevirî Me dewa min ê da tu bîr nebî. Ez ne saxikî bêhal bûm Ketime nava nivînê Şev nîvanê nîvê şevê dixeyrî Min lê nêrî Dimê kewş min amê mêrgê welatê wele gezê Hatin li ber serê min rûniştin Yekê kifinê min min kir Ya dîtilê meqesê jî difesilan Got ne sax û rabe ser xwe Birîndarê mala bavê min rabe ser xweyî Ev Xwedê wezê dermanekî birîndarê mala bavê xwe çê bike ji donê neamê mêrgê welatê helegezê çi dûvê hilika nawila baboş koka darê mircanê mêje hayê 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 hayê. Lê lê ecema min ê berê xwe nenekê lê kevirî me dewa min ê da dibî. Saeta te xweş deng li dinê be. Belê xaltikê ka em dîsa vê mîkrofonê nêzîkî te bikin. Xaltikê te li welat bîra çi kiriye? Te bîra çi kiriye? Ka bêje ji me re. Xwedê me bîra welatê xwe kiribû, welatê me ne ev toşabiya Xwedê welatê me xweş bû, em diçûn cîrana, em diçûn hevala, em diçûn kerenga, em diçûn bêriyê, em diçûn avê, kêfa me dihat. Siheta te xweş, bi rastî jî dayikê me gelekî emekdar in û xemla te jî ya kurdwarî ye. Dayê ev nexşên bêjim weke yanî ev deq wel destê xwestine mana wan çi ne yanî ji bo çi? Xwedê wextê em zarok bûn me destê xwe dibir dikuta me Ew jî qey wê çaxê wextek wextek. Ew jî xemla wê çaxê bû. Xemla wê çaxê bû. Belê rast e. Ê baş e kala em dirêjî Apo jî bikin hela ka minek hestê Apo jî. Apo te got te gelek di welatê xwe de merev were çawa di welatê xwe de koçer be yanî ji bakur, başûr, rojava derbas bûyî. Belê. Te bîra welatî çi kiriye? Bi Xwedê bîra welat birê min ez te bêjim bi Xwedê me bîra welat Yanî welat rast e, dost hebûn, mihib hebûn, em digeriyan, em diçûn, dihatin, meselen yanî ne wek vê derê yî. Yanî ja pê xwe bêjim televîzyoneke êzdiya bi navê Çira TV vebiye hûn çawa dibînin? Yanî hûn dixwazin vê televîzyonê ji bo we çi derkeve? Taybetî bo extiyarê me. Xwedê em dibêjin tu xweş î. Pir xweş e yanî ji bo êziya ji bo me ê xisûsî ji bo me gişa milet gi dibîne bes xisûsî ji bo êziya pir bi me xweş e. Belê saet xweş. Kala em derbasî hevalê Ferat bikin. Hevalê Ferat ka ew dengê te yê xweş bi rastî jî ev bûme mêvanên du heb dengbêj yan jî em bêjin hozanê bi nav û deng yek Şengal yek jî Rojava. Em dixwazin hinekî Tesîra kîjan hunermendî li te hat yan jî te bûyî çend sal tu lê li tembûrê dixî yan jî tu distirî? Belê xebera te yê her insanek stîlayekî radike û tesîra insanekî lê tê. Ji ewila xwe de bi rastî tembûra Seîd Yûsif tesîra wî li min bû û Mihemed Şêxo. Her du hunermenda. Lê piştî wê bêtir vê taliyê folklor. Beriya li tembûrê xim jî emrê min 5-6 salî bû, bi gelek stranê şeraha yanî hilanî bûn. Weska ku min wa strana ji bîr nekirana yanî. Belê yanî te behsa rehmetiyê Mihemed Şêxo kir bi rastî jî helbet te bîranî em bi bîr tînin bejna xwe ber tewînin. Belkî em 2009 de jî em derbasî Rojava jî bûn. Bawer kim xwesteka wî bû jî li ser gora wî nivîsandiye veneşêre wek hemiya gotinek were. Belê yanî tesîra wan gelek ez dadiye. Ka te ji bo me çi hazir kiriye? Em dixwazin tu ji bo temaşevanê me helbestekî bêjî. Kerem kî. Bi rastî ji te re got gelek stranên min jî hene û CD'ê min jî hene. Bes bêtir ez dixwazim ev civîna me em ji te re got rûniştina me rûniştinek folklorî ye û bêtir em dixwazin derbasî stranê klasîkî bibin. Belê kerem kî. Hayda bajo Majo saro evaral medrenga Singam qonağa delolu Avrezi barezara havara mir havara mir Avrezi barezara Wezni şirdeki motanim Toba menzil da zara havara mir havara Yezdin şerbak azkara Wezni şirdeki motanim يبشوري مصري هوارا من هوارالو خد يشوري مصري وزن جيل بقي بطامي. حليب خايات ونبيش ديسان ابن ديسا هما دين وبالا من اللي بوشباني بزيبا بحليب خاتوني. هما بون شباني برخي كريسي ساي. ما لازمش مقايا بشوشكي ولا ضايا بنا يا جاذي مقدية. ازيش بدون بنا يا جاذي من اماناي لا يا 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 ما لا ما لا سري مقوري سري هبلو واسخالا فيك نيك مهورا مهورا واسخالا فيك نيك. Ez nêçîr begê botanim. Gel eşîra bi hevrêkim hawara mîr haware lo. Gel eşîra bi hevrêkim ez nêçîr begê botanim. وز خلفكني هوارا من هوارا لو وز خلفكني وزن جيل بقي بطامك خد يبشر بشرك هوارا من هوارا لو خد يبشر بشرك وزن جيل بقي بطامك. بله صحت خوش تنگ ئەوە ژی خۆش و گەش. بله کا خوا من em vê mikrafonê dîsa dirêjî te bikim. Niha çend sal tu ji welat derketî? 17 sal ez dibim. Maşallah 17 sal te bîra welatî çi kiriye? Wala mere bîra welat dike. Te bîra welat kiriye re? Erê wala. Malbat te got malbat te li vê derê ye? Erê wala malbat giş li vê derê ne. Yanî xweşka Îsra ew xwarina Kurdî te çê kir, ew xwarin tu ji kî elimî? Tu ji xaltiya min elimî, ji dayika xwe elimî? Dayika xwe jî elimî, ji xaltiya min jî. Çawa ye jiyana vê derê û çawa yanî dibînî ya welat û vira yanî çi cudayî heye nav re? Xwedê vê derê tim xweş e. Her tişt heye xweş e bes nizam xemê wê pir in. Yanî tu dibêjî eger çiqas xweşiya hebe jî ji ber meriv wexta ne li axa xwe be û ne li ser axa bav û kalê xwe be, urf edetê xwe be, çiqas xweşiya vê derê hebe jî yanî wek reşî ye yanî dilê me nerehet e. Yanî ku çiqas têr be jî dilê me nerehet e. Tim dilê me nerehet ye rastî ve. Belê yanî televîzyoneke êzdiya bijî min navê xwe navekî xwe Çira TV hûn dixwazin ji bo taybetî dayika yan ji bo xwişka çi bira derkeve yanî çi bê nîşandan? Xwedê xweş e û kêfa me tê em gelek kêfxweş dibin wexta em dibînin welatê me derdixe her tiştî derdixe ciyê xweş derdixe. Yani tu dibêjî bira taybetî welatê em ji dayik bûne bav û kalê me bira nîşanê me bide ji bo em ji bîr nekin. Pir kêfa me tê. Belê siheta te xweş ka bide dayika bide dayê hela ka bide xaltiya min xaltiyê salê çûnê em bêjin tu derbasî Lalişa Nûranî bûyîn. Erê wele. Tu çû Lalişê. Çûm Lalişê Xwedê ez û bavê zaroka em çûn û wele Laliş xweş bû û giş êzdiyê me hatibûn elhemdulillah me dîn û diyanetê xwe re em em kêfxweş bûn em çûn me giş heca xwe dî me me qub û hilalê zêrînî dî me meskenê ê pîrê xwe dî ê xwedanê xwe dî me ê gişa dî xweş bû. Yanî tê xalo bi hev re çûne Lalişê? Erê wele em bi hev re çûn. Hûn çend roj re wî derê man? Em 17 18 riya em li wir man. Kesekî yanî ji ber Kurdistan em bêjin bûye çar perçe. Gelek bêjim li başûrên yanî wek Iraqê, Kurdistan Iraqê, Kurdistan Sûriyê ya Tirkiyê malbatê we kesek li wê derê heye xaltikê? Xwedê mala xalê bûka me lê bû gelekî îkram ji me re dikirin û em dibirin û danîn em pênc roja li hecê man û jê pê ve em birin mala xwe em û silavê min ji wan ji mala Nadir re heye têm çavê Nadir têm çavê pîreka wî têm çavê zarokê wî wele wî gelek alikarî bi me re kir. Belê saet xweş. Saeta we jî xweş be û ser çavê min re hatin û me sebra me dihat hema li vê derê em dunê xanî de ne Xwedê bi me hevkî bi em îsanê mezin tadeyî. Zehmet e yanî ji we re werixê. Bi me zehmet e. Belê belê xaltikê gelek em spas dikin. Belê em ka hozanê xwe yê din ka vê mîkrofonê bide hevalê Ferat. Hevalê Ferat û tu jî wek me mêvanî vê malê mêvanên xalê Şakir û xaltiya min Rihî. Em dixwazin tu jî ji bo temaşevanê me ka xwe bidî naskirin. Oy gelekî serçava bi xêr û xweşî hûn tev de hatine em tev de jî mêvanê bavê min in. Çira TV spasiya wê dikin û dibêje em hêvîdar in rojên pêş de em tev de ne got filan kes kir kekê Osman xwe teebîne dibê got em jî bidin ber çava û em tev de jî lê xwedî derkevin û karekî bi dirustî ji bo me gelekî êziya gelê miletê xwe bikin. Belê. Helbeten wek hozanekî tu jî hozanekî û li şahiya jî û li hemû cîha em dixwazin te ji bo temaşevanê me çi hazir kiriye em û te û temaşevan li hemberê. Belê hevalê Osman lê belê me tiştine hazir kirine. Roşna me bawer im tişkî ber bi floklor dihere. Em dixwazim tiştnî klasîk bêjin, bêtir ku kultura me bîne bîra me bi rastî yanî. Û ez bi xwe jî gelekî tesîra folklor li min bûye yanî. Lêgerek spas bi rastî jî berna helbeten bernama me jî bi navê lêger em jî tabî helbeten hemû urf û adet û kulturên bêjim civaka xwe em dixwazin tabî bidin nîşandan. Em te û temaşevan Dil me berê bit. Belê zor spas. Ay dila xerîb ay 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 Dilo xerîbo dilo bikuloy Ay dilo ay dilo xema me xwal welat û şaristanê xerîba da dibê me bê bizmamoy. Milanekê dûrê min î li dûr ba El kol meydanî bajarê Şamê ser leşkerî ser tabûr bayî. Melê delogê cîma ela babê min welatê xerîban û xurbetê nelwan cî wetenê dûr be diloyî. Hey meded û sen medat ez pîr bûm xopanê dil çima tu pîr nabî. Ay dilo xerîbo yo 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 Adûlê bêje beşna delogê cî mala bavê min zirava Nebû darek ji darê stewlê beşna delogê cî mala bavê min zirava Nebû darek ji darê stewlê Ewê şîndikê el xanekî ji xanîn misafira el xanekî ji xanî solbenda ya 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 Esriyê danê wê varê şîndikê li ber paleke zinarê diloyê Hey meded û sed medat ez pîr bûm xobanê dil çima tu pîr nabî. reb xwedîwa Dilê mij dila dilekî dikule Kela dilê min tê din weke kela qehwê Erd û esmanê Xwedê min nahemilînê li ser darê vê dilê. Edûlê serê keve serbanî qesrê ye Dest avête darê doribînê Hecacekî tê te ji hecê Filekî tê te ji Qudsê Êzidekî tê te ji Lalişê. Edûlê rabû şimik û gora avêtine binê vê ye ye Dest avête darê teşiyê Giriya hiriyê meşyeke mewalî xwe berdabû pêşiyê. Ew ê dibêje sar û min ê te bi navê Xwedê wa te pêş me. Delogê cî mala va bê min nikirê li welat û berbaz kir xerbê diloyî. Ey meded û sed medan bila ron ba bilê nêl gor bayî. Saet xweş bijî. Belê ka em.